Hêzên Ewlekariya Hundirîn tim li dû pêkanîna aramî û ewlehiyê ye. Çi bûyerên ku çê dibin bi taybet civak pê dêşe yan jî binpêkirinan ji qanûnan re dike, hêzên ewlekariyê diçe û li dû wê dikeve hetanî ku rastiyê eşkere dike. Li Reqayê herî dawî sûcekî kuştinê pêk hat. Piştî lêkolîn û lêpirsîna Hêzên Ewlekariya Hundirîn derket ortê ku du hevjîn yên ji Kesra ya Reqayê li xwe mikur hatine ku wan ev kesê han kuştiye. Hêzên Têkoşîna Dij Tawanan a girêdayî Hêzên Ewlekariya Hundirîn diyar kir ku sûcdar êdî di destê wan de ne ji xwe mikurhatinên wan jî belav kirine û dê ji hêla dadgehê ve werin cezakirin. Navê min Leyth Mihêdî Ebdulwehab ji dayikbûn 2000 li avahiya Yûnanî li Kesra Ferec rûdinê. Navê min Rîm Meter Îbrahîm ji niştecihên Kesrayê me. Sukkan el-Kesra. Di dema girtina min de Rîm hat serdana min kir. Min jê xwest ku biçe li gel hevalê min navê wî Xelîl e da ku alîkariya min bike. Min têkilî bi Xelîl re kir. Wî ji min re got ez werim yan tu. Min navnîşana malê da û ew hat. Di vir de wî bazar bi min re kir ku Leys dernakeve heta ku tiştên neexlaqî bike yan jî Leys ji hepsê dernakeve. Ez 47 rojan di girtîgehê de mam. Dema ez derketim, ez matmayê mam ku têkilî di navbera Xelîl û Rîm de heye. Dema Leys ev têkilî nas kir gelek caran xwest ku em wî bînin malê û me wî anî. Piştî ez pê re axivîm di cih de min xwe veşart û dar amade kir. Piştî pênc xulekan hat, di cih de derbasî odeya raketinê bû. Xelîl derbasî odeya raketinê bû. Piştî wê bi du xulekan Leys hat û Xelîl dît. Cara yekem lê da Xelîl dermançeya xwe derxist, Leys du carên din lê da û Xelîl ket erdê. Piştî cara sêyan ew ji ser hişê xwe ve çû û min tekez kir ku ew mir. Min jê re got wê veguhêze nexweşxaneyê. Wî got na û destê wî rakir dît ku miriye û got ke em xwe jê xilas bikin. Wî bi birayê xwe re axivî û jê re got ez erebeya te divêm. Piştî min betanî lê gerand, min erebe anî, min ew xist erebeyê û bir li ser rêya Heweşt li Siwaqî û min wî li kêleka avê avêt. Piştî deh rojan hêzên dijî tawanan hatin û me birin. Piştî deh rojan li ser bûyerê hêzên dijî tawanan hatin û me girtin.